Binêrên hêja hûn bi xêr û xweşî hatin malpera fîlozofyayê. Mala we ava ku hûn me dişopînin û bala xwe didin kar û xebatên me. Di vê vîdeoyê de ez ê hinekî ji we re behsa serhatiyekî xwe bikim ku berê min vê serhatiya xwe bi sernavê ma Xwedê dikare kevirîkî ku nikaribe ji erdê hilîne, biafirîne, li ser malpera xwe jî weşandibû. Ez ê hewl bidim ku bi awayekî sade behsa vê serhatiya xwe bikim. Nêzî mala me sebzefiroşek heye û carinan ez diçim ji wir hinekî mêwe û sebzeyê dikirim. Çar-pênc mehin ku ez bi berdewamî diçim wir û xebatkarên li dikanê hema bibêje tev min nas dikin. Beriya çend rojan ez dîsa çûm wir ku bikaribim hinekî pêdiviyên malê bikirim. Ciwanê li ber qasê rûniştî, dema çav bi min ket, hema dêcî de bişirî û xêrhatinê li min kir. Piştî demekê dema dikan hinekî vala bû. Got mamoste dixwazim pirsekê ji te bikim û bêyî ku ez destûriyê bidimê, vê pirsê ji min kir. Mamoste li gor dîtena te, Xwedê dikare kevirîkî ku nikaribe ji erdê hilîne, biafirîne. Tu çi dibêje? Rastî pêşî min nexwest ku ez bi lawikê bikevim vê guftegoyê û wisa ez bêdeng mam. Ez hevekî bêdeng mam û li ser pirsa wî fikirim. Pirs xefiyekî dualî bû, diva bû, min bi maqûlî bersivayî bidaya. Heke min bigota erê dikare, hingê dê bigota ma Xwedê zaîf e ku nikare kevirî ji erdê hilde. Min bigota na wela nikare jî, hingê jî dê bigota ma Xwedê ne hejdarê her tiştî ye. Wiha bêdeng ez difikiriyam û di wê naberê de gotina amûdiyan ku dibêjin zarê xelkê pîçin, ên me jî kerpîçin hate bîra min û min got kalî vî pîçî û pirsa wî. Axirî ji bo ku bikaribim belavî ji xwe vekim, min jî ji lawikî re wiha got, xwar jê delal, wela ez nizanim, ma tu çima jê napirsî.